gelek nixoş têne êram merheman ewa yê pîçek pe temenin xwe bavêne vê avê aveke siruştiya dabkene dûjin. Bixêr hatina kenalên Gokên bo Kanî Zerçê dawakarên li hemû xelkekî serêdana Kanî Zerçê biketin çunku Kanî Zerçê ava wê gelek sar da. Wextê alem têtin xwe te Kanî Zerçê. Kanî Zerçê dinya geleke germa. Ava êreş wçî befrê geleke sar da za خلچی به تایبەتی سوورچی زۆر بەری خۆ دەنە کانی زەرچێ و عالم لە دەرەوە زۆر هاتو چۆنەکانی زەرچێکەتن و ڕۆژەکیش وهەی بەس تایبەت یا ئافرەتایە یا عایلەیە gelek nixoş têne êram merheman ewa yê pîçek pe temenin xwe bavêne vê avê aveke siruştiya dabkene dûjin kene dûjin îza hindek ew wêrin bikin hindekîş pîçek niwêrin etirsên û Yet verin kinem yet ne verin. Valla zaduyê te gem nêçî şik û me neşike hêçîş niwêrî. Dî tu. Xwe de eşî şik û neşikim. Evet ya abi. Ez nêrayme xwe bavê me avê. Tu nake. Ez zehmet hevkem edû li ber hindê. Padit na tu evet xovet ya abi dekene tu. Valla ihtimal wale wê çiyayê pe min xisûsî li bo hindê wê hate. Dabkete dûjin.